Rêber Ocalan pêşniyar dike ku konferanseke neteweyî yê Kurdî were lidarxistin. Her wekî dibêje divê êdî Kurd li dijî hevdu neyên bikaranîn. Rêber Abdullah Ocalan dibêje ku Kurd di qonaxeke girîng re derbas dibe û piştî sedsalên înkar û bêstatûyê bi berdêlên mezin vîna xwe ya azadiyê parast û bûn yek ji dînamîkên herî girîng. Lewra êdî ne pêkan e bêyî hesab hesibandin û vîna Kurdan hevkêşeyek Rojhilata Navîn pêk were. Rêber Ocalan got ku pêşxistina çanda diyalog, guftugo û xebata hevpar di navbera Kurdan de erkekî dîrokî ye. Her wekî ji prensîpên yekîtiyê helwesta hevpar di warê berjewendiyên gelê me de rêgirtina li ber bikaranîna Kurdan li dijî hev û parastina destkeftiyên neteweyî ye. Rêber Ocalan got ku pêşxistina pêvajoya diyalogê di navbera Kurdan de pir girîng e û derbaskirina veqitîn û xeydandinê Ne bi şer bi axaftin, nîqaş û dîtina çareseriya hevpar e. Diyar kir ku siberoja Kurdan ne tenê bi yekîtiyê lê di heman demê de bi têgihiştina civaka demokratîk ve girêdayî ye. Çimkî pirsgirêk ne bi şer û tundûtijiyê lê belê bi siyaset û hiqûq û guftugoya demokratîk çareser dibe. Di heman demê de diyar kir ku yekîtî ne bi alî tevger û partiyekê pêkan e. Lê belê bi keda hevpar ya hemû hêzên siyasî, rewşenbîr, jin, ciwan û dînamîkên civaka Kurd ava dibe. Behsa xaleke girîng jî kir û got ku yekîtiya demokratîk ne dijîtiya cudahiyan e lê belê gihaştina cudahiyan li ser zemîneke demokratîk e. Rêber Ocalan banga lidarxistina konferanseke neteweyî ya demokratîk dike û wekî îfadeya hewcehiyê dibîne û dibêje, Siberoja gelê Kurd ne nîqaşa li ser statuyê tenê ye, lê azadiya gelê me bi azadiya gelên din re dinirxîne û armanc ne parçekirin lê yekîtiya demokratîk e. Rêber Abdullah Ocalan got ku pêdiviya me ya îro rihê yekîtiya neteweyî ya bihêz, piştevaniya demokratîk bi gelên Rojhilata Navîn re ye. Lewra mezinkirina lêgerîna Kurdan ya ji bo yekîtiya demokratîk, parastina destkeftiyên neteweyî û bihêzkirina nirxên civaka demokratîk berpirsyartiya me hemûyan a hevpar e.